Temaşevanên hêja Necîp Mansiz nivîskar bi me re ye. Mamoste bi xêr hatî. Serçeva, sersera, ehlen ve sehlen. Em ketine nava meseleyên rojevê, siyaset e, nûçe ne, şer e, pevçûn e. Bi te re em naxwazin bikevin nava meseleyan, em hinekî cuda, em hinekî behsa civakan bikin. Ez bala xwe dimê berhemê te de jî, yani tu ji van mijara pir dûr neketî. Tu behsa sînoran dikî, behsa Kurd û Kurdistanê dikî, dîroka Kurdan, hebûna Kurdan. Mamoste em hinek te nas bikin pêşî berê ku ez çend pirsa ji te bikim. Belê. Ez çend agahî li ber destê min e, bi destûra te ez wana bixwînim. Belê. Necîp Mansiz di sala 1978 de li gundê Payê ya girêdayî navçeyê Ercîşê li Wanê ji dayik bûye. Rast e. Xwendina xwe ya seretayî ya navîn li gundê xwe qedandiye. Dibistana amadeyî li Lîsê Ercîşê qedandiye. Di sala 2010 de li Zanîngeha Muğla Sıtkı Koçmanê Fakulteya Zanist û Hunerê di beşa dîrokê de tezekî nivîsandiye. Tez jî lêkolînek wêjê erê navê teza te Kürtler bir literatür çalışması. Yani tu naverok ji me re bibêjî. Di sala 2015 de li eynî zanîngehê di beşa dîrokê de teza xwe ya lîsansa bilind qedandiye. Ew jî dîsa li ser mijarekî balkêş e Kurd û herêmên ku lê dijîn li gorî berhema İbnül Esîr a bi navê El Kamil Fith Tarîh. Vana hemî ji îzahê re vekirîne mamoste em jê fehm nakim bi Xwedê. Vana çima yanê te pêdivî diye li ser viya tu tez binivîsînî? Gelo çiqas muhîm e di dîroka me de ji bo me civaka me? Wekî din ev xebata wî 2020 de bi navê Kurd û herêmên ku lê dijîn bi çavê nivîskarekî serdema navîn. Erê. Belê. Vana berhemên te ne, vana jiyana te ya borî ye. Gelek berhemên te din hene, ez navê wan nebêjim, nava bernameyê de em nîqaş bikin. Mamoste çi bû sedem ku tu li ser tu hinek behsa teza xwe bikî û çi bû sedem ku tu bikevî nava lêkolînekî bi vî rengî? Fayda wî çi ye ji miletê me re? Belê ez wextê piçûk bûm Em dizanî Serhed, welatê Serhedê welatekî zivistanê wê sar in û dirêj in. Em wextê piçûk û kal pîrê me li ber tendûra ber soba me re çîrok digotin. Bav kalê wana çi hatine serê wana û şerê geliyê zîla behsa wan tiştan me re dikirin. Lê wextê behs dikirin hinek tişt nedihatine bîre wana. Mesela bav kalê wana wana re gotibû lê nehatibû nivîsandinê. Yanî ku tiştê neyê nivîsandinê dizanî wek qaydê tiştê ser avê diherike diçe. Dibe çîrokek, efsaneyek û dimîne ama rastiya wî û meriv nizane kudra wî çîrok e, kudra wî rastî ye. Belê. Ji wextê digotin ew tiştê nehatine bîra wana ser min tesîreke mezin çêkir. Yanî ew tiştê xwe geliyê zîla de hatine serê wana, bav kalê wana çawa revîne, çi hatiye serê jin û zara, ça dîl hatine girtinê. Behsa wan tişta dikirin, ewa tiştana bîra wana çibûn, min jî got ku ez mezin bim ez ê li ser dîroka Kurdistanê bixebitim, ew tesîra kesa ser min çêbû. Ya rast eva tesîra jî em anîne vê rojê. Ya wateya ku me tabî em Piçûk bûn me min xandin dikir lê me nizanbû em ê kê derê de xandina dîroka xwe bikin. Wê demê pirtûkê dizanî li ser dîroka Kurdistanê, ser zimanê Kurdî, ser çanda Kurdî Tirkiyê de qedexe hebû. Me dîroka xwe, çanda xwe, zimanê xwe me tam nizanbû erê Nava gel de em Kurdî diaxivîn lê bingeha zimanê Kurdî, çanda Kurdî, dîroka Kurdî kê derê tê me tam nizanibû. Ji ber wê me jî wate em hêdî hêdî mezin bû me min xwendin dikirin lê eva pirtûk me nedidîtin. Piştî wê min got ez ê zanîngehê bixwînim û li ser dîroka Kurdistanê ez ê lêkolîn bikim. Ji ber wê min zanîngeha Muğlayê wê demê ezmûn hebûne, ezmûnê sinava em ketinê me zanîngeha Muğlayê qezenc kir. Ez çûm wê derê lê eva tişta hebû welatekî Tirka bû Kurd tê de zêde tune bûn yanî qet yanî kêm bûn gelek kêm bûn. Xandevanê Kurd jî gelek kêm bûn. Ez li pola min de çend hev cîvanê Kurd hebûn têkiliyê me gelek baş hev re hebûn. Ji ber wê me ew kir min gote wan hevalan min got qedê em ê gereke ser dîroka xwe, ser çanda xwe bixebitin. Piştê wê me dest lê kir me pêşiyê me got ez çawa ev bikim pêşiyê min got ez çavkaniyê ser dîroka Kurdistanê yê dunê yê Rojhilata Navînê yê Dinê hatine nivîsarê gerekê em wana da dest pê bikin. Ji ber wê min got ku em çavkaniya baş nas nekin ku van çavkaniya ça behsa Kurda kiriye û ça nekiriye, gelo kêmasî behs kirine, gelo başî behs kirine, xirabî behs kirine. Min got gerekê em vana pêşê van çavkaniya nas bikin, van çavkaniya dexne holê, piştê wê em dest dîroka xwe bikin. Ji ber wê me 2010 de li Zanîngeha Muğlayê li tezeke wisa amade kir, 210 per li ser çavkaniyan e ew ewka Kürtler Bir Literatür Çalışması. Eva welatê Ewropayê û Rojhilata Navînê welatên ez bi zimanê Erebî, bi zimanê Farsî, bi zimanê Ermenî, Gurcî û zimanê gelê dunê dinê ku çavkaniyê dîrokê de hatibin nivîsarê me ser lêkolîn kir, me teze kesa amade kir. Piştî wê min dest xandina kir. Van xandina de ez rastî pirtûka Îbnul Esîr hatim. Min dêna Xwedayê pirtûka Îbnul Esîr 10 cîld e. Beriya çend sala hatiye nivîsandin? Eva sedsala sêzdemîn de hatiye nivîsarê. Ev 700 sal berê. Na sedsala yazdemîn 800 sal berê hatiye nivîsarê. 800 900 sal berê hatiye nivîsarê ev pirtûka. Balkêş e. Belê, 10 cîld bi zimanê erebî hatiye nivîsarê lê wergerandine zimanê dunê dinê jî Fransî, Îngilîzî û Tirkî jî wergerandine. Hema kurtasî çawa behsa Kurdan dike tê de? Ewa navê Kurda El Ekrad dibêje yan Kurd dibêje? Çawa dibêje? Wê derê de li tabî zimanê erebî de navê Kurda Ekrad e. Ekrad Kurda re dibên yanî Çiyayî ne wisa? Lê belê wextê Îbnul Esîr behsa Kurda dike lê ew çiyayê Kurdistanê de zaten behsa Kurda dike. Mesela li navê Kurdistanê dîroka Îbnul Esîr de derbas nabe. Îbnul Esîr bi xwe li Nisebînê bûye, malbata wek 7 salî bûye, malbata yê dibe Mûsûlê, wê derê mezin dibe û perwerda xwe wê derê dibîne. Lê dîroka nivîsandinê dema Hezretî Adem de dest pê dike, hetanî dema wî ye du sal dimîne mirinê wê pirtûka xwe temam dike. Li nav dîroka dîrokê nivîskar û lêkolînerê Mislimana de nivîsandina herî dîroka balkêş, herî dîroka agahiya zêde ser Kurda dide ya Îbnul Esîr e. Eva pirtûka dema Adem bigire hetanî dema xwe li kronolojîk hatiye nivîsarê, sal bi sal hatiye nivîsarê. Wê salê de çi bûne, wê demê de çi bûne behsa wan ewka kiriye, ew agahiyê wê demê dane. Li çawa behsa Kurda dike? Behsa eşîrê Kurda dike, behsa cihê Kurda dike, behsa xanedanê Kurda dike, behsa dewletê Kurda dike. Mesela ew dewletana li Azerbaycanê navbera çemê Aras û Kurayê de Rewadî û Şeddadiya behs dike. Li Îran û Iraqê behsa Hasnevehiya, Anaziya, Şebankara dike. Navbera El Cezîrê yanî Mezopotamyayê de behsa Merwaniya dike. Li ser van dewleta li ser bi taybetî gele gele eşîrê Kurda behsê dike. Li navbera Mûsûl û çiyayê Hekarî, Hekarî îro ew li Tirkiyê Çolemêrgê re divên Hekarî ew nîne. Hekarî pirtûka wê çavkanî wê demê de divê li Mûsûlê riya Featî du roja meriv xwe didê ew jî navbera Şirnaq, Çolemêrg û hetanî nêzî Mûsûlê wan çiya ew dike. Wan çiya de behsa eşîrê gele eşîrê Kurda dike, behsa Hekariya dike, behsa Mîhraniya dike, Beşneviya dike û bi sedan Eşîrê Kurda behsê dike. Na mamoste ez ketim ez ji Ewliya Çelebî ketim şüphê. Gelo dibe ku Ewliya Çelebî pirtûkê û xwendibe qet çavkaniyê xwe ji wî girtibe? Xwedê em ewê re yanî tiştê agahî kesa destê me de tune ku Dibe ku Ewliya Çelebî neçibe Kurdistanê negeriyabe agahiyê xwe hemî ji wî girtibe. Mimkün e tiştek wisa? Tiştê tiştê wisa hene divên Ewliya Çelebî erê nege neçiye Kurdistan nedîtiye behsê kiriye tiştekî sa lê agahî kesa destê me de tune. Min ber xwe ve got ez gunê wî negirim ama navbera wan de 400 sal heye ne? Ewliya Çelebî salên 1500 1600 ye. Ewliya Çelebî nêzî 1700 ye. Wê demê de ew kiriye. 1800? 1700, 1600, 1700 ez bawerim tam nayê bîra min. Ara wana de yanî en kêm 400 sal heye. Wexta wexta Şerefxan de ye li Bitlisê. Tam wan deman de. Belê belê wê demê ye ew jî tê salê 1600 wan dema dike. Rast e. Wê demê de belê. Îja behsa erdnîgarê Kurda dike yanî Îbnul Esîr lê navê Kurdistanê dîroka Îbnul Esîr de derbas nabe. Niştecihên Kurda gele behsa wan niştecihan dike. Mesela behsa Cîbalê dike. Cîbal bi erebî tê mana çiya. Behsa wê derê dike Zozan mesela Zozan bölgeke Kurda ye lê ewa jî li dîsa wan pirtûkê wê demê de derbas dibe Hamdullah Mustefî Qazvînî de Nusretul Kulûbê de derbas dibe. Divê Zozan li Xelatê dest pê dike nêzikî Cîzrê Şirnaq û Çolemêrgê re hetanî Salmasê Azerbaycanê wê coğrafyayê re divê. Ewa coğrafya, coğrafya Kurd e, Kurd wê derê dijîn. İbnül Esîr behsa wê coğrafyayê dike, behsa Mûsûlê dike. Mûsûl çakîna ketiye destê Kurda, destê Kurda çakîna de ketiye, ketiye destê Ereba. Behsa wana dike, behsa Azerbaycanê dike. Azerbaycan watê behs dike li pêşiya herî ewkî li Kurd wê derê dijîn. Destê Kurda de bûye. Mesela malbata Selahattîn jî li wê derê dijî, Dûnê dijî û piştî wê ew sedsala wextê ew ka dema Tirka dest pê dike, ewnana wê derê mal milkê xwe timamî dihêlin, direvin, berjêr dibin. Behsa wan tişta dike. Li behsa li coğrafyayê de li behsa Îranê navbera Îran û Iraqê de û navbera li derdora Çiyayê Zagrosê û Urmiyê behsa gele eşîrê Kurda, xanedanê Kurda dîsa dike. Lê xêncî vê ya herî balkêş ya herî ew behsa têkiliyê Kurd û Tirka dike. Yanî têkiliyê wana ça dest pê kirine? Ama Tirk, Tirk wê demê pir belav nebûne li Anadoliyê, nû hatine. Hê nehatine Anatoliyê. Yanî hê qe nehatine Anatoliyê lê sedsala yazdemîn yazdemîn de behsê dike. Ew jî koçberên Tirka Oğuz hene, behsa wana dike. Ewnana li. Ew kê tên li Asya Navîn tên, têne Horasanê, yanî pêşiyê têne Mavereûnnehîrê, Mavereûnnehîr navbera Seyhûn û Ceyhûnê de wê bölgê re dibêjin. Piştî derbasî Xorasanê dibin, ewnana zirarê wê derê dine xelqê xwe jî dine Tirkê, dewleta Tirk ya Gazneliya heye zirarê dine wana. Gaznelî Mahmûd jî leşkera dişîne ser vana, ewnana wê derê dertên ber bi Îranê û ber bi coğrafya Kurda tên. Watê tên ew dibin hezar sala 1020 û 21 de li Hemedanê Kurd û Tirk hemberê hev dertên, hev dibînin. Kurd cara yekem vî xelqî coğrafya xwe de dibîne. Yanî evî xelqî pêşî Ereb, Fars, Ermenî û gelê dinê hinek dîtine lê cara yekem Tirka dibîne qewmeke bejgurt, çav şûjin, qewmeke wisa dibîne coğrafya xwe de lê têkiliyê wana cara yekem bi şer dest pê dike çunkî li ew koçberên Oğuza zirarê dine gundê wan a. Talanê ye, bi talanê tên. Erê talan, erê bi talanê tên. Bi dewleta Bivehî û Kurd, eşîrê Kurda wê derê digihîjine hev, wana têk dibin, ewnana dîsa dizvirne Xorasanê. Wê derê dîsa Gaznelî Mahmûd leşker dişîne ser wana. Ewnana dîsa Efxaniyê wê demê temam evî tiştî divêjine me. Divê watê ewnana cara duyem li Xorasanê deketin serê riya wana çiqa gund û bajar hene temam talan kirin. Ewnana têne coğrafya Kurda Azerbaycanê wê demê Dewleta Rewadiya wê derê bûye. Serokê Rewadiya Behzûzan seva navbera vana de şerek derneyê navbera wana xwe wana da eqrebatiyê tesîs dike û cîhekî dide wana divê eva cîha yê we hûn vê derê bimînin lê ewnana sala hezar yanî salekî şûn da 1037 da 38 da jî ewnana êrişî bajarê Kurda yê Azerbaycanê Meraxayê di eşîra Hezbaniya wê derê aslında xanedan e ew jî wê derê ye. Wê derê timam mervê destê wana şûr û tîr digirin, wana timam bi şûr re derbas dikin û camiya wê bajarî jî dişewitînin. Kurd dêna xwe dinê bi tenê bi wana nikarin, gelê wê derê, xelqê wê derê û Kurd tev digihîjine hev, ew wana dêna xwe dinê bi hemberî vana nikarin ew bikin, ew wana paşta dizivirin dîsa diçine Xorasanê, dewleta Kurd bisilman bûne wê demê. Belê Kurd misilman bûne yanî ez evî bêjim piştî Ereba yê misilmantî qebûl kiriye cara duyem xelqê duyem Kurd in. Yani derbas dibe di wê pirtûkê de. Lê yanî çawa derbas dibe? Em evî tiştî em van agahiya wan gada dibînin. Li sala dema Umer da 637 da wê demê leşkerê Îslamê dertêne ewkê da seferê û du ordugahê wana hene li Kufe û Basrayê ewnana êrîşê ser coğrafya Farsa û Kurda dikin. Cara yekem û Kurd û ew leşkerê Îslamê li Tîkrît û Mûsûl wê coğrafyayê de rastî hev tên lê navbera wana de şerekî zaf giran dertê. Wê demê çavkaniyê wê demê timam divên mesela yê wê demê timam behs dikin. Divê divê Kurd û Farsa Ewkeke gele mezin dane nîşan lê têk diçin divê ew ew sixinakê Kurda temam hatine ketine destê Ereba ew sixinak jî çi ne behsa çiya dike. Çiyayê Kurda divê tem ketine destê ewka wê demê Müslümantiyê qebûl dikin. Lê hemû Kurd bûne Müslüman em nikarin. Teqabûlê kîjan salan dike teqrîben? Teqabulî sala 637 dike. 637, 1637. İslamiyet 1400 sal berê. Erê İslamiyet nû derketiye piştî erê piştî Miheme dema Ömer da Kurd dibin Müslüman. Kurd zûye. Baş e gotina xwe ji bîr neke te behsa têkiliya hatina Tirkan a li Azerbaycanê kir. Eşîrên Kurdan li wê derê ne û ketine zorê alîkarî xwestine. Gotina te li wê derê bû û hema ji wê derê bidomînî çunkî ez dixwazim ev efsana Malazgirt rastê eynî demê tê û çend sal dûra çêbûye û ew ew qeydê ku Tirk dibêjin çiqas rast e gelo hevdîtina Kurd û Tirkan? Yanî ew qeydê dibêjin ji bi min yanî rastî tê de tune. Ewa hine hine nivîskarê wan hine lêkolînerê wan ê vîjdanî hene û wana behs dikin rastiyê behs dikin lê sedî newhê ew ku nakin behsê nakin yanî rastiyê nakin. Yanî hevdîtina Kurd û Tirka pêşî li Azerbaycanê çêbûye tu dibêjî. Azerbaycan heremek Kurdistanê ye wê demê. Hemed cara cara yekem Hemedanê 1021 û 22 diya da çêbiye. Me behsa wê kir li Biveyhiya û Kurd digihîne hev Tirka têk dibin. 1020 û 21 da cara yekem. Hemedan tam dikeve kîjan herêmê ew jî hinekî tarîf kî? Hemedan dikeve li Kurdistana Îranê. Dikeve wê derê. Cihî warê Kurdayî berê ye yê herî kevn e. Yanî li evê ez tiştekî bibêjim behsa Ekbatanayê dikin. Ekbatana li paytexta Meda li ez bawer im Hemedan e. Yanî Ekbatana Hemedan e li ew li dîroka herî kevn de Hemedanê yanî cîh warê Kurdayî herî kevn e ez ê bêjim. Tema kerem ke bidomîne û mesela paşê Tirk çi dikin? Çawa paşê çawa tên Anadoluyê? Ewnano wetê Azerbaycanê dîsa bi Kurda û xelqê wiran nikarin dizvirine Xorasanê 1040 de dewleta xwe ava dikin Selçûkiya. Vê carê bi eva koçberiya wana bi destê dewleta Selçûkiya bi sîstematîk tê çêkirinê. Çawa dewleta Selçûkiya polîtîka wê ye rojavayê hebûye yanî rojavayê bêjim Îran, Kurdistan, Anatolya û dewletê û coğrafyayê wê derê têxe bin destê xwe pêşiyê ça dike eva koçberê Oğuz pêşiyê dişîne dewletê wê derê êrîşê dewletê wê derê dike çanda wana û bajarê wana talan dikin wana zeîf dikin piştî wê ordiya Selçûkiya wextê tê êdî quweteke zêde mezin pêşiya xwe nabîne wana têk dibe ya wana jî wesakîna pêşiyê îşte piştî 1040 da dest pê dike dikevne coğrafya Kurda 1040 da şey 42 da eva koçberê Oğuz'a tên dertêne El Cezîre yanî El Cezîre Mezopotamya têne coğrafya Merwaniya dewleta Kurd tabî wê pêşiya wê jî bi Şedadiya ra bi Rewadiya ra bi Hezbaniya ra bi Ayşaniya ra bi Şebankara ra şer dikin. Dewleta Selçûkiya jî ordû wextê pey tê quweteke bihêz nabîne wana girê dide xwe. 1050 da dewleta Mervaniya dêna xwe didê bi vana nikare yanî ew nabe tabîeta xwe ew dike yani ça bêjim Selçû wek qaydê dewleteke otonom girê girêdayî Selçûkiya dibe. Camiya da xutban navê serokê navê lîderê ewka dixwine Selçûkiya dixwine. Li îtîfaqa wan e yekem her kes behsa Milazgirê dike ya Kurda û Tirka îtîfaqa herî yekem 1054 da aslında dest pê dike. 1054 da Tuğrul sefereke mezin li yê ser Milazgirê bike. Merwanî jî Kurd jî hine leşker dişînin lê 1054 de zivistan dest pê dike berf gele dibare Tuğrul evê seferê îptal dike dizvire Azerbaycanê. Azerbaycan wî çayî daha germ biye û leşkerê Mervanya jî dizvirne cî ciyê xwe. Piştê wê 1071 de hûn dizanin Milazgirê dest pê bike lê eva tişte heye Milazgir çawa dest pê dike? Milazgir cihê destê Merwanya dane car cara jî dikeve destê Bîzansa li watê car carna wisa dest diguherîne Merwanî jî watê şerê dest pê bike Merwanî jî alîkariyê çima bine Tirka yanî bi dilxwazî û bi ew veta bêjin eva birayê me yî Müslüman in hatine em ê destekê bidin vana nîne. Coğrafya coğrafya wan e destê wana dane li car caran navbera wan Bîzansa da şer dertê dest diguherîne ji ber vê ku seva coğrafya xwe biparêzin û coğrafya xwe daha xurt bikin yê destekê bine wana lê evî tişt eva tişte heye du hev pirtûk wê demê hene yek Sibt İbnül Cezvî yek jî dewadarî pirtûkê wana da divê divê Kurda bi 10,000 leşker alîkarî da Sultan Sultan da Sultan Alparslan. Watê alîkariyê dinê eva em ezevî tiştî jî bêjim ku yanî nava navbera dewleta Bîzansa da ku yeketiyê hebiya û ew komutanê Bîzansa ku Bîzansê ra îxanet nekirana ez bawerim ew coğrafyayê biketa destê Bîzansa ya duyem jî ew kê Bîzansê şer Milazgirê da hêviya şer nebû cîkî dinê bû yanî texmîna wan ew we ordî ke esa jî pêşiya xwe nizanbû watê sabû taktîk xetayê wan ew çêbûn û Kurda û Tirka ewnana têk birin lê Kurda û Tirka ewnana têk birin lê xelat nebûya Kurda xelat bûya Tirka. Çawa? Kek Necîb, Ew vê der di nava Belê. Selçûkiyan de çawa em bizanibin ku hemî Tirk in? Di Kurd tune ne nava Selçûkiyan de bi Selçûkî aidiyeta wan çawa ye? Ya aidiyeta wan e ew ya Selçûkiya di pirtûkê wê demê timam divên Tirk e. Lê nav ordiya wan de yanî em bêjin Hinek dibêjin Alparslan ji eşîretekî Kurd e û filan tiştek wisa. Te qet rast hatî bi navê navê Alparslan Muhammed bin Davud e Muhammed bin Davud Davud jî Çağrı ye Çağrı jî yanî bavî ye ji ber wê em nikarin bêjin eva Tirk erê eva çendek berê tiştekî akî navî na olê lê bingeha vê tiştî ji bi min ba yanî ez bêjim tune çûn çavkaniyê wê demê tev divên ev Tu rast nehatî yanî tu eleqa wî tune ye. Na na yanî ez hê rast nehatime yanî Alparslan kurê Çağrı ye yanî ew jî ew ke yanî Tirk in. Lê navber nav nava dewleta Selçûkiya de Kurd hene ne tune ne. Lê coğraf têne coğrafya Kurda. Ew nava ordiya Selçûkiya de jî Kurdê çêbin. Niha temaşevanê me dibêjin ev serê sibê wana çima ketine dîrokê. Temaşevanên ezîz em bela serê xwe digerin. Kengê serê me ketiye belayê em li wî digerin. Çünkü dîrok cihê xirab biye dibe em li wê derê çêkin. Belê dîrok me dîroka xwe nizan be meriv Yani em çawa hatine îro serê me çima ketiye belayê. Mesele ew e. İja ija mamoste Necîb Mansiz dibêje serê me Malazgirtê neketiye belayê. Serê me beriya wî ketiye belayê. Belê lê Milazgirê de yanî ya herî mezin jî Milazgir bû serê me ketib piştî Mila yanî piştî Milazgirê Kurda çiqa alîkarî da Tirka Tirka îxyaneteke mezin Kurda ra kirin. Yanî eva îxaneta ça bû çav berdane zengîniyê Merwaniya wana nizanbû coğrafya Merwaniya hinde zengîn e hinde bi ew ke. Piştî wê çav berdane û dewlemendiya dewleta Mervaniya piştî Milazgirê 14 sala şûnda Ordîkek gele xurt gele giran dişîne ser Mervaniya. Du sala êrişê coğrafya Mervaniya dikin 1080 da coğrafya Mervaniya dike timam dikeve destê Tirka û serokê Mervaniya jî gele feqîr dimîne û kêleka çemê Dîclê mala Yahûdîkî de yanî Cûhîkî de feqîrtiyayî de dimire. Na ez bikev naberê mamoste normal bernama me sê beş e Mistefa Bekir wekî hunermend diviya bû mîvanê me biya li Efrînê ye şert û mercî wî înternetê zehmet e me nekarê em xwe bigînine. Îja ji ber vê yekê bernama me hinekî wisa fire bû û em cih didin dîrokê, cih didin birêz Necîp Mansiz. Niha ez dixwazim çend pirsan di derbarê dîroka me ya yan jî girêdanekî navbera îro ya berê de bikim. Mesela em behsa mamoste eger gotinê te ê dîrokê min nexwest ez qut bikim xilas bûbin ez behsa viya bikim. Çima heta niha gotinê xwe xilas ke ez çend pirsan bikim ew em wisa bikem diyalogê. Lê yanî dem çawa behsê kir mesela têkiliyê Kurd û Tirka cara yekem li ser şer dest pê kirin. Şerê herî mezin jî piştî watê coğrafya Kurda dikeve destê Tirka Kurda em bêjin vê deyê serî danenî her derî dîsa serî radkirin. Yanî eşîrê Kurda û malbatê Kurda serî radkirin. Ya vana herî mezin jî sala 1186 da Zozana li coğrafya Kurda Zozanê yani dema pêşî me behsa Zozan kir kê derê digire wê derê navbera Tirk û Kurda de şerek dertê. Du çavkanî destê me de hene eva çavkaniya yek İbnül Esîr behsê dike yek jî Suryanî Mîhael behsê dike. İbnül Esîr divê divê daweteke Tirka hebû, Tirk hatin ber qela Kurda re derbas bûn, Kurda jî got em jî tev daweta we bibin û Tirka got em hez nakin hûn tevî daweta me bin, Kurd û Tirk wê derê êrişî hev dikin, Kurd lê didin zava dikujin û navbera Tirka û Kurda de şerekî 10 sala yê devam bike. Ew şera jî li kê derê dest pê dike hetanî kê derê tam yê 10 sala dest pê bike. Li Zozanê dest pê dike El Cezîre, Musul, Diyarê Bek, Ahlat, Sûriye, Şehrîzor, Azerbaycan, Ermenistan, Asûriya, Asûriya Sûriye ye, Mezopotamya û Kapadokya. Wê demê Kurd hetanî Kapadokyayê jî hebûne. Wê de wê van coğrafya timamî de Tirk û Kurd kê derê rastî hev werin, hev dikujin û şer dikin. Yê zirara herî mezin jî dîtiye çavkanî dibêjin Kurd bin. Hatta Suryanî Mihael evî tiştî divê divê li Sûriyê irqê Kurda timam ortê dane rakirinê. Yanî evê tabîrê jî ew dike. Lê yanî eva tişta Niha mamoste wextê ku merov bîne ber çavê xwe ji Azerbaycanê heta Kapadokya, heta Şam, heta Silêmaniyê heremekî pir berfireh heta belkî heta Kuweytê hemî eger Kurd bin û di dawiya dawiyê de em tenê îro wisa piçûk mabin tê wê manê ku qirra me hatiye bi şiklekî rast e. Yani mesela me Azerî hemî wan nekir. Niha mesela qewmekî bi navê Azerî derketiye. Halbuki ew Azerî qismekî wan aniha Kurdbûna xwe qebûl dikin. Qismekî dîroknasên Azerî nab dibêjin em nagêjin Tirka. Koka me ne Tirk e, koka me Kurd e. Tiştekî wisa jî heye. Ev jî pir ne muhîm e. Mamoste a muhîm çi ye? Çima hestên netewbûnê li cem xelkê çêbû? Çima hestên netewbûnê pir dereng çêbû, belkî jî hê çênebiye li cem Kurda. Dibe ku feodalîzm be, dibe ku eşîrtî be, mîrektî be, gelo mîrektiyan pir li dijî hev şer kir. Pir dijminiya navxweyî hebû nava wan de, hevûdu negirtin. Em bala xwe dinê îro jî mesela em behsa Selçûkiyan dikin, behsa mantiqa pêşketinê û yeketiyê dikin. Li cem me Kurda çima ew hestê netewî çênabe? Ez evî bêjim coğrafya Kurda coğrafyeke îstîlab ye. Yanî Kurd dema Îskender bigirê hetanî dema Moxola, dema Îslamê li ser Kurda îstîlayê herî mezin çêbûne. Mesela tu coğrafya Kurda binihêrî coğrafya Kurda yanî navî navbera Îranê, Îraqê, Mezopotamyayê û Sûriyê de cî digire, Ermenîstanê de cî digire û cîkî stratejîk e. Leşkerê Rojhilatê yanî yê ku werin derbasî Rojavayê bin, mesela li Balkana û Ewropayê bin, du rê hene, yek ya jora Behra Reş re yê derbas be ya jî yê were li ser coğrafya Îran û Kurdistanê re yê wan dera talan bike Anatoliyê re wê derê derbasî Ewropayê be. Yê wê demê jî mesela teknîka wê demê wek qaydeyê îro nebiye. Wê demê teknîka wê demê ku li ser Behra Spî gemî keşt bûne tên lîmana de dîsa leşkerê xwe lîmana peya dikin ew leşkerana yê dîsa coğrafya Kurda re derbas be. Wê jî yek rêk ya ew Kurdistanê de li ser Erzurum û wê cihî re derbasî Ezerbaycanê û berjêr dibe diçe Hîndîstanê. Ya duyem jî bin Gola Wanê wê derê re derbas dibe. Coğrafya Kurda timam wê derê tê îstîlakirin. Ji ber wê îstîlayê Kurd xwe seba biparêzin Kurd deyştî nîne yanî deyşta de namîne. Eşîrê Kurda, xanedanê Kurda û malbatê Kurda nîvê zehf çiya de dimînin. Yanî seva xwe biparêzin, seva ewlekariyê xwe biparêzin li çiya de dimînin. Ji ber wê eva jî navbera Kurda de têkilîke qut dide ew kirinê. Çunkî teknîka îro tune ku bi têlefona, bi cîhaza, bi ewka bi hev re biaxivin û ev bêjin mesela dijmin êrîşê me kiriye em bi hev re ew bibin. Hetanî cîk ew dibe ew ciya dikeve destê wan hetanî yê dinê pê dihisin zaten ew ciyê wan ê dinê jî dikeve destê wan ji ber wê sa têk diçin. Têkilî hinekî qut in yanî ew jî çiya nahêle têkiliyê wisa mezin çêbin ew çêbin elbette têkilî çêbûne ne çênebûne ew jî şert mercê dunê hine tişta re îzin nedaye. Mesela navbera eşîrê Kurda yê serdema navîn de em wê demê dinihêrin Têkiliyê wan çêbûne, yeketî çêbûye, nava nav hemberê dijmin bûne yek da. Lê evî tiştî min serdema ku em behsa serdema navîn dikin, serdema navîn de dizanî fikrê netewperweriyê tune bûye. Yanî fikrê çi hebûye li dinê xwe ser du tişta Daye naskirinê nasnama wana yanî divê kîmlîk nasname li ser dîn hatiye, li ser olperestiyê hatiye kirinê li welatê Ewropayê li ser xirîstiyaniyê, welatê Rojhilata Navînê jî yanî em 100% nikarin bêjin hemû bûne xirîstiyan û hemû bûne misliman. Ummet yanî ummet, ummeta Muhammed. Belê. Belê wana jî xwe li ser mislumantiyê ew kiriye ji ber wê yanî fikrê netewperweriyê zêde li fikrê olperestiyê nava gela de hediye. Fikrê netewperweriyê dizanî li îhtîlala devrima ewkê de dest pê dike ya Fransayê. Ew jî demê nû ne yanî ku em serdema navîn de erê eve tişte heye. Têkilî hene yanî mesela ez evî mînaka bidim. Dewleta Ayşanya û Hesneweya hevra têkilî danîne hemberî dijmin tevew kirine. Hesneweya û Şezencana eşîra Şezencana evnana besa van eşîra dikim evnana pirtûk çavkaniyê wê demê divên besa 50,000 ordiyê wan dikin. Yanî bi hêz bûne, bi quwet bûne. Wê demê jî tu yanî qaydê dema niha nîne tu 50,000 orduyî tu çakîna îstîhdam bikî. Xarina wan e ku tu bişînî cîkî tê çawa bişînî, tê çawa bikî. Ev nana gelek gelek zehmet e. Têkiliyên wan ê wisa hene hemberî ew çêdibin mesela navbera hev de eqrebatî danîne. Yanî jin dane hev, jin hev xwestine li wê demê têkiliyê wisa jî danîne navbera hev de. Yanî ew tişta tiştê wisa hene lê em nikarin bêjin yanî fikrekî olperestiyê çima ew nebiye ji gorî min coğrafya Kurda coğrafyeke îstîla biye. Kurd her dem wê coğrafya îstîlayê de seba xwe biparêze kişiyane çiya û çiya jî nehiştiye têkiliyê zêde mezin navbera wan de. Kurd jî di nava xwe de zêde mobilîze nebûne, naçin yanî weksa hêzeke eskerî ku ji bo talanê, ji bo ganîmet biçe deverên din, hêzekî wisa tune nava Kurdan de ema qasî ku tu behs dikî hêzên biyanî ê ku em nas dikin Tirk ew mobîl in yanî hereket di wan de heye û tim digerin. Belê. İbn İbn Haldun dibêje divê Kurd divê seva maqamekî seva dewletekî şer nake divê divê wê anê ew kek digrê de divê divê ez ê vê derê lêxim lê tişt jî tune mesela çavkaniyê wê demê dibêjin divê ku şer de ku Kurd vegerin yanî birevin ewa wana ra şermeke herî mezin e. Ji ber wê şer de canê xwe dide lê nazivire tiştekî wisa jî heye. Yanî Îbn Haldun jî behsa vê tiştê dike yanî xelqekî gel bi rastî bêjim gele enteresan e yanî êrîşê ordiyê wê dewrê dike mesela êrîşê ordiya Tîmûr dike Tîmûr Leng ordiya wî de çiqa mezemê ordiya Tîmûr hene timamî hildide Kurd hildidin Tîmûr jî emir dide ordiya xwe divê yanî sahra li çola bigirê hetanî çiya hetanî deyşta divê çiqa Kurd hene divê hûn ê êrîşê ser wan bikin. Ordî êrîş dike Kurd hemberê ordiyê şer dike lê têk diçin dikişine çiya lê zivistan biye hinde çixwe çiya nas bikin riya çiya nas bikin jî yanî gele berf bariye û divên tîpî û firtina biye riya xwe şaş dikin dizivirin Tîmûr re divên divê tu yanî tu ku canê me ew ku ew kinekî zirarekî nedî me em ê teslîm bin. Tîmûr wana teslîm hildide lê pirtûka ew kê de dibêje nivîskarê dema Tîmûr de zafernamê de derbas dibe. Divê Tîmûr evnana Grûp grûp ew kirin timam serê wana jê kir. Wa tiştê wisa jî hene. Yanî eva tiştana di ewkê Kurda tiştê wa hene. Ji ber wê em nikarin bêjin hanê wê demê ku netewperwerî heye ku netewperwerî hebî ez bawer im yê nava xwe de ava bikirana yanî pêşiya olperestiyê netewperwerî nava xwe de ava bikirana. Erê te got bi Fransiye dest pê kiriye paşê li cihanê belav bû ama hê nehatiye cem me. Hestên neteweperweriyê hê nehatiye cem me wê were rê daye bawer dikim. Êdî hêdî hêdî tê cem me ez bawer im yanî Kurd vê demê yanî olperestiyê ra ew bûye nasî ew bûye ji ber wê ez bêjim yanî demeke Nama Kurda de êdî netewperwerî ez divêm ava bûye lê pêşiya herî tiştî yanî îro gele dizanî örgütê Kurdayî bi. Hêz hene bi saya wana da îro netewperwerî nava Kurda da ava biye. Îro tu dê naq didê Rojavayê li Bakur, Başûr, Rojhilat tê da tiştek dibe Kurd hemî bi yek deng ku fikr û ramanê wana yek nebe jî bi yek deng tepkiya xwe didin nîşan. Ev jî tiştekî netewperwerî ye ez wê bawer dikim. Yanî fikrekî wisa nava Kurda da çêbiye. Ew jî yê Kurd anîne vê rojê yanî 50 sal e li tekoşînekî dimeşînin. Ew jî saya wana dane. Elbet. Mamoste Necîp Mansiz mala te ava ji bo tevlîbûna te. Em hatin dawiya bernamê. Gotinê te dawî tune be em xatir ji temaşevanan bixwazin. Spas dikim ji bo vê bernama xweş mala we ava her hebin serkeftinê dixwazim ji we re. Mala te ava.